Elî Heme Salih endamê Perlemanê Kurdistanê li peycê xwe yê taybet li tora civakî ya Facebookî 12 hokar berçav kirîne da ku pişikdariyê di kombûna civata wezîran de neket. Herwesa dibêjît ev rewşe bi biryarekî dê çêbît nek bi kombûnan. Fermûn biryarê biden û dahatê neftê bêxine xizmeta xelkî û li banka ehlî derbêxin û bila çavdêrî lê bihête kirin û saziya neftê jî bihête dirustkirin. Herwesa li ser wan skalayên hatine tomarkirin werine dadgehê. Amaje bi van xalên xarê kiriye. Êk, Ne yasa û ne urf rêkê nadetin civata wezîran perlemanî banghêşt biket bo kombûnê, belku pêdiviya perleman bihête karekirin û wezîr bihêne banghêştkirin bo perlemanî bo lêpirsînê. Du, Data û amarên neftê rûn in ku pare dihête birin. Neh sal e pareyê neftê diçîte bankeka ehlî ya ser bi partî û bi çi şêweyekî ne çavdêrî lê dihête kirin û ne hûrbînî bo dihête kirin. Carê li destpêkê parê neftê bêxine bankeka hikûmî. Sê, Pareyê projan şirîniyê neftê heta sala 2010ê kûjmê wî 5 milyar dolar bûye û heta sala 2014 8 milyar dolar e û dahatên diyên neftê jî 5 milyar û 742 milyon dolar bûye. Anku berî ku Bexda budcê Kurdistanê bibirît, dahatê neftê 13 milyar û 742 milyon dolar bûye. Ka ev pare ye, kî ve çû û çawa hate xerckirin? Çar, sedan milyon dolarê projeyan ku parê neftê bû hatibû terxankirin, nehatiye xerckirin. Ka ev pare ye çi lê hat? Pênc, Dahatê neftê yê sala 2014 7 milyar dolar diyar nîne. Mûçe ji qerên kompanya û rakêşana nextîneyê bankên ehlî bûye. Nek dahatê neftê. Şeş, Dahatê her pênc kêlgehên nefta Kerkûk li 26 heyvên borî 11 milyar û 775 milyon dolar bûye. Ka ev pare ye kî ve çû? Heft, Serokatiya hikûmetê li heyva êk ya ev sala biryar da prosa alûgorkirina dolar bi dînar li Banka Kurdistan ya ehlî werbigirît û bidete çend bankekên dîtir bi licne. Belê ev e neh heyve ew jî nehatiye kirin. Heta niha Banka Kurdistan bi pawankarî wî karî diket û bo her 100 dolaran bi 117,000 dînaran hejmar diket. Anku deh ji sedê dahatê neftê bi tenê li alûgorkirina parey bo Banka Kurdistan e. Heşt, Du sala daxwaza girêbesta 50 saliya neft û gazê digel Tirkiye dikeyn, amade nînin bidene me. Neh, Dosyeya danagaz mezintirîn arîşe ye, amade nînin çi rûnkirinekî li ser biden. Deh, Yasaya Sindoqa Dahatên Neftê me pesend kir, belê civata wezîran amade nebû pesend biket. 11, Çendîn caran me zanyariyên nerast ji wezîrê samanê sirûştî bihîstîne. Ev e ji bilî ku çendîn belgeyên gendaliyê li ser hene. Niha çawa guhdariya wî bikeyn û datayên wî bawer bikeyn ku çi layenekê hûrbîn pesend nekirîne. 12, Bi çi şêweyekî rêk nedaye çavdêriya darayî û hûrbîniya dahatê neftê û girêbestên neftê biket. Her çende çendîn caran me daxwaz kiribû. Çendîn caran û li çendîn kombûnan me ev pirsyare kirin, belê bersiva me nehate dan. Bi pirsyarên fermî û bi rêya serokatiya perlemanî me ew pirsyare kirîne, bersiva me nehatiye dan. Lewa ev rewşe bi biryarekî dê çêbît, nek bi kombûnan. Fermûn biryarê biden û dahatê neftê bêxine xizmeta xelkê Kurdistanê.